Jiyana veşartî û navenda zanistiyê li Herêma Bakur herane. Li gor zanyariyan di dema xwe de li cîhanê bi şiklê bi xaniyên xwe ve yekem bûye. Li navçeya Heranê ser bi bajarê Rihayê de jiyan li xaniyên kevnar de demekî dirêj berdewam kiriye. Beriya niha bi sed salan xelkên Ereb li Heranê bi cih bûne. Ji xwe re xaniyên ji heriyê bi pirketa û bi rûnê gulan çêkirine û tê de jiyane. Lê niha van xaniyan bûye ciyê geşt û guzariyê. Nişteciyên navçeyê ji xaniyên ku dişibin qubeyan re gotine kumet. Baciyên xaniyê jî pirketên sor û zer hatine çêkirin. Plana xurfeyan jî bi hev dûre girêdayî. Mirov ji xurfeyekê dikare derbasî xurfeyekê din bibe. Di cîhanê de xaniyên bi vê rengî li İtalyayê, li Sûrî û li Tirkiyeyê li Heranê heye. Xelkên navçeyê vega êdin di nava van xaniyan de najîn. Lê welatî hundirê xaniyên xwe ji bo geştyaran bi amûrên çanda navçî ve xemilandine û restore kirine. Ev der ciyekî dîrokî ye. Du sed sal berê gundiyên vê derê ji xwe re xaniyên ji herî çêkirine. Di nava ve xaniyên herî de jiyana xwe domandine. Zivistanê ev xanî germ e, havînê jî hênik e. Lê niha êdî gundî li vê derê najîn. Bûye ciyekî geşt û gizarî ye. Turistên biyanî wexta ku tên bajarê Rihayê bi taybet dixwazin ku serdana navçeya Heranê û serdana van xaniya bikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, ji navçeya Heranê ser bi bajarê Rihayê.